Silav û rêz bo hemî hevala. Bira min vê tiştekê bi bêjim û diyar kem û kurt kem. Geleka gote min ev biring ji em dixwin bîte kirim û min bawer nekir rastî. Gote min him ceribîne tu dê bi çavê xwe bibînî. Ez rabûm min mistakê birincê ji qazanî îna derê ev birincê bijinê Bêsta û Mehmûd. Bira min îna derê min kire ber lêva taneka gilîşît elagê da. Min hîla wisa min dê 24 ketî saeta lav Bexdenê he hev birince bo kirim ha Bexdenê bo kirim û yê rê ve çîtin. Lav Bexdenê ez wisa zivirî me ve Bexdenê subhanallah ev çawa rih hatê ez nizanim ev ev kirim he her dinkeka birincî wisa bûne kirim ca çi kirmekê çalak e jî Bexdê subhanallah Bexdê ev kirme yê ber bîne birincî ah. Mane lawa lawa êşa pîs û seratan û nizanim çi tişt û çi tişt han êşa pîs li me peyda bû. Em xudanê xwe xudanê xwe ha vê birincê ne. E ka ev birince ev ê nalyonî em dixwin ha ev e vê gave bû kirim. Çawa bû kirim çawa rih hatê ez gorî Xwedê bim bes Xwedê te zanî de. Vêca eke hîn bawer nakin hîn bi xwe bi xwe biceribînin û bexdenê ka dibîte kirim an ne. Mistekê birincî pavet elagî da. Ha dane ber ber hetavê. Bila erdekê êvarî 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 sîber lê bîte. E min di 24 saeta mutabi'e bike ka Bexdadê çi lê din. Ka dibîte kirim an nabîte kirim. Bexdadê eva xik kirin. Onca êkê keyê dikevin. Merhaba. Holka mêriya ye. E yê mêrî çi ket mêrî berdayê xwar. Merhaba. Ya da çağrı veçin.